Niha jî helmetek revandinê li hemberê çalakvan, rojnamevan ên ENKS'ê li Rojavayê Kurdistanê ku hatiye destpêkirin heye bi awayekî berfereh jî berdewam dike. Mihemed Smaîl Sekreterê Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye PDKS ji Qamişlo mêvanê min e. Li gel birêz Mihemed Smaîl vê mijarê em dê biaxivin. Silav û rêz bo te kekê Mihemed. Kek Mihemed helmetek nû vê carê. Carna şewitandin, carna nizanim êrîşê fîzîkî vê carê jî helmetekî revandinê. Gelo armanca PYD'ê bi van kiryaran li hemberî welatparêzên Kurdistanê, çalakvanên Kurdistanê, endamên Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê çi ye? Spas, silav û rêz ji hemî temaşevanên Kurdistan 24 re û hemî destxweşiyê li karmendê wê dikim. Bi rastî ev hilmeta ha berdewam e yanî ji ber ku PYD kesekî metirsiya wî ji Encûmena Niştîmanî Kurdî û Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Qasê metirsiya yê jê heyîş tiştekî tune. Ew dibêjin milet bi dorê vane û milet bawerî bi Encûmena Niştîmanî Kurdî heye û ku bi derfetê bide encûmenê nemana wan e û nebûna wan e. Ji ber vê yekê jî hilmet li ser hilmetê hemî şêwazê gefê û binpêkirina bi heqê Encûmena Niştîmanî Kurdî û bi heqê xebatkerên Kurd û heqê xebatkerên ku bi dehê sala hatin naskirin nav miletê xwe de û nav deverên ku lê dijîn core cor li hemî dera Eger li Dêrikê be, eger li Amûdê be, eger Girgêlekê be yan li Qamişlo be yan li çi cihekî dî be, kiryarên xirab bi heqê Encûmena Niştîmanî Kurdî û layengirê wê û xebatkerê Kurda tên kirin. Ji xeyrî gefên ku li ewailê pêşmerga tê kirin, xeyrî şewitandina mekatiba ofîsê me tê sotandin û şêwazekî gelkî tund û req, her wesa binpêkirina ku şev bi ser mala de digirin û pêş xelkê wa ve Tirsekî û metirsiyê dixe dilê aîleyê wa de bi uslûbekî ne şîrîn, uslûbekî gelkî xirab. Xebatkerên ku dehê sala xebat di mintîqa xwe de kirine û hatine naskirin ev kesê he gi bi helwêsta xwe yî wetanî û welatparêzî û herege binemalê wa binemalên welatparêz in, binemalên ku wextê va xebat dikir û welatparêzî dikir dijî rijêmê zorbeyên zorbeyê wan zilamê Be'siya bûn evê ku niha tên ser malê wa de digirin. û xelkên xirab bûn, derfetek ji war heye ku întîqamê ji xebatkerên Kurda bigirin, zehmetiyê, tengaviyê bînin pêşiya we. Ber vê yekê jî Encûmena Niştîmanî Kurdî tê tekekîdkirin pêş civata Kurdî re û raya giştî re ku xwediyê projeyê netewî Kurdî ye, xwediyê xebata miletê Kurdî ye, nûneretiya rasteqîn ya qediya Kurdî û miletê Kurd, kêşeya Kurdî di astê navdewletî, herwesa di nav opozisyona Sûrî de, herwesa hemî astên ku Eleqedar bi pêşeroja Sûriyê û pêşeroja miletê me cihekî wê yê taybet heye. Encûmen wê berdewam bi li ser vê xebata xwe. Evan ev kiryarê heye tirsonek, kiryarên xirab. Eger me serê xwe ji rijêmê re danenî ew rijêma top û ceng û teyare û debabe û cêş û muxaberat hebû me serê xwe jê re daneniye. Ne mumkin e em serê xwe ji ne ji wê re û ne ji dîvilankê wê re û ne ji xelkekî dî re Deynê xebata me berdewam e û miletê me bawerî bi Encûmena Niştîmanî Kurdî heye, bawerî bi xebata Kurdî heye, bawerî bi helwêsta netewî rasteqîne ji bo xatirê qediya miletê me û pêşeroja Kurda di Sûriyê de. Ji ber vê yekê ev baweriya miletê me em piştrast in jê û xebata me wê berdewam be û em ê nûneretîkî yek santîmekî ji bo heqê miletê xwe bo qedayê xwe. Nexasim qedayê me yê stratîjî ku eleqedar bi miletê me û pêşeroja wî û xebata wî û hebûna wî û qediya kurdî, ewana meselên stratîjî ne ji me re ne mumkin e em tenazulê jê bikin, çi bê serê me û çi tehemula û çi derîba wê hebî jî miletê me wê berdewam be. Ji ber vê yekê jî îro tetewirek gavekî pêngaveke nuh taze hatiye ser hê girtina keçan, girtina Her min dixwest wê derbarê de qise bikim kekê Mihemed. Her di wê derbarê de min dixwest ez qise bikim. Niha Berîvan Smaîl keçeke rojnamevan a Kurd. Yanî PYD yan jî konsepta PKK ku ji sibî heta êvarî behsa jinê dikê û ez nizanim mafê jinê û va wisa. Yanî mafê jinê Girêdayî wê ye ku tu peznê PYD bidê û pkk bidê ku tu rexne bikê, maf nema. Ew tê wê wateyê ango girtina Berîvan. Rastî Berîvan, Berîvan Fuad Îsmaîl şerefmendîk e ji miletê Kurd re û xebata Kurdî re û Encûmena Niştîmanî Kurdî re û her wesa şerefmendîk e ji malbata wê re ku îro ev keçeke xebatker û xweragir û hatî naskirin. Ser astê Amûdê û ser astê Encûmena Niştîmanî Kurdî bi tevayî keçeke rojnamevan e, xebatkereke Kurd e ki tu gunehekî, tu tiştekî xirab nekiriye ji xeyrî ku hestê kurdewayetiyê binemaleke welatparêzê ku hatî naskirin Amûdê hemî nas dikin. Mala Gariso çi malbateke wetenî ye û welatparêz e. Ji ber vê yekê jî derîba wê ev derîba hevgirtina wê şerefeke ji wê re û ji malbata wê re û her wisa ji Encûmena Niştîmanî Kurdî re û lateke reş e li di rûyê yê ku wê digirin û yê ku wê tehqîq dikin wê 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 tengaviyê dixin nav civata Kurdî de. Meseleyê wan cem wa mewdû mewdûê jinê ew dixwazin jin îstixdam bikin wekû lojist ji wa re xebatekî ji wa re pera bide hev û keça û jina bînin ji bo lojist ne ji bo pêtiviyê jinê û û daxwazên xorta û jina Ji ber vê yekê cem Encûmena Niştîmanî Kurdî cema Munezematê Jinê û Munezematê Xorta hene pêtiviyê jinê û pêtiviyên xorta ka çi daxwazê wan e xebatê di ber mafê wa de dike, ber hebûna wa de dike, rahênan e ji bo bo jin karibe roleke xwe di nav civata Kurdî de bilîze. Ji ber vê yekê bi rastî ev kirêtîkî zêdetir e ji wa tiştê kiryarên kirêtiyê ku girtina jin keçekî welatparêz ji binemaleke hêja Xebatkereke di Encûmena Niştîmanî Kurdî de rast e, cawaz e bi wa re di nêrînê de nêrînê wan nêrînê wan şaş in. Feşeleke siyasî û îdarî yanî anîne textiyê heger textiyê li ser feşela xwe siyasî û îdarî. Kek Mihemed her min dixwest ez bizanibim gelo we peywendî li gel hêzên hevpeymanan taybetî jî Amerîka ku li deverê ye û hêzên hevpeymanan Amerîka jî giringiyekî mezin ji proseya demokrasiyê re ê ku didin rêzê li li nirxên demokrasiyê digirin taybetî ji wekî cenabê te destnîşan kirî rewşa Berîvan ya ku bi taybet e. Kerem ke kekê Mihemed. Spas. Bi rastî têkiliyê me berdewam li gel aliyên navdewletî hemiya. Em em hêzeke siyasî ne û têkiliyê me siyasî li gel hemî aliyên peywendîdar, aliyên Ewropî û aliyên navdewletî her wisa rêxistinên mafê mirov û rêxistinên dinyayê tevê têkiliyê me li gel hemiya me agadar kirine ji bo hemî binpêkirina ji alîkî ve me wacibê me ye jî ku em hemî etrafê dewlî Amerîkana û Frensiya û Elmana û Brîtanya û hemî welata agadar bikin ser va kiryarên xirab ser miletê me têrî. Em raya giştî ya Kurdî agadar dikin ji ber va binpêkirin û û tengaviyê ku li ser miletê me di warê emnî û ji warê aborî û di warê hemî waran de tengavî li ser miletê me ne. Her wisa Munezematê Rêxrawê Munezematê Jina û Xorta û Rêxrawê Navdewletî Komelên Civata Sivîl hemiyê em agadar dikin. Beyanname û navê Encûmena Niştîmanî Kurdî her wisa em mijûrin Yanî peywendiyê diplomasî gel hemî aliya her wisa em mijûlin ku çalakiya jê rabin ji bo xatirê red redkirina van kiryarên xirab. Xebata me wê berdewam. Kekê Mihemed her wiha min dixwest ez bizanibim yanî hin agahdarî hebûn ku hewlek heye ku diyaloga kurdî kurdî li Rojavayê Kurdistanê dîsa dest pê bike nuha di çi astê de ye ew ew mijar? Rastî aliyên navdewletî yanî taybet aliyê Amerîkî ew daxwaz kir ku nû dest ku bê diyaloga Kurdî Kurdî bibe û hema her bêhna diyalogê tê evana kiryarê xwe zêde dikin ji ber ku jê tirsin û naxwazin dixwazin kiriyê diyalog çênebe û danûstandin çênebe û yekrêzîk Kurdî yekhelwêsteke Kurdî çênebe. Ji ber vê yekê jî şideta va binpêkirina gelkî gur kirine û xurt kirine, şewitandina ofîsa heta tehdîdatê ku li xelkê dikin heta ku girpên binpêkirinê ku çav yanî binçavkirina xebatkerên Kurd û heger rageyand hemî beşên rageyandin in, xebatker in, komê folklorî ne her wisa jin in her wisa ev ji xeyrî vê jî Tengaviyên ku ser miletê me de di warê aborî de meselê genim û meselê buhayê genim û buhayê sotemeniyê yanî dever tengavîkî zor dayê ew tengaviya he ev dibêje destê me de ye em naxwazin şirîkatiyê bi kesê re bikin. Min dixwest ez bizanibim gelo hûn hûn çawa dinirxînin destekî derve di van kiryarên PYD'ê de heye ku gava ku te wekî diyar kirî rewşekî diyalogê, rewşekî. Danûstandinê di navbêna aliyên kurdî kurdî de dest pê dike. Destekî derve heye ku dixwaze vê vê binemayê têk bide, vê rewşê têk bide. Hûn çawa dinirxînin? PYD PYD hemî ji destê ji derve ye. Ne ehlê mentiqê ye û ne xema mentiqê xwariye û ne xema pêşeroja miletê Kurd di Sûriyê de xwariye û ne xema pêşeroja Sûriyê bi giştî û ti helwêsta wê di vî dewerî de tune. Ji ber vê yekê ew meseleyê ji derve tiştekî ku eleqedar bi Kurdê Sûrî nîne. Tiştekî eleqedar bi pêşeroja vî welatî nîne. Tiştekî eleqedar li no pêş Sûriya di qeyranekî de ye. Ew qeyran têkiliyê rijêmê ne, opozîsyon e, miletê Sûrî 22 milyon Sûrî ne, vê em tev re bijîn, vê em van mileta re bijîn. Ser vê esî aliyê navdewletî ne yê peywendîdar û sereke wekû Amerîka û Rûsya ne, herwesa Îran û Tirkiye ne, herwesa aliyê navdewletî herêmî êva hemî eleqetê wa ji wê naxwazin aramîkî deverê de çêkin, ne aramiyê ne di warê aborî de, ne di warê emnî û asayîşê de, ne di warê telîmê û xwendinê de, ne di warê hemî binpêkirina tengaviya wekû grûpên çekdarê ku li her cerî tengavî xistine qeyrana Sûriye berdewam e ji va grûpê çekdar û gazindina miletê Sûrî û herwesa Koçkirina miletê Sûrî û derxistina ji derve hemî ji va kiryarê xirab dihatiye wê. Belê. Gelek spas birêz Mihemed Smaîl, Sekreterê Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye, PDKS ji Qamişlo li gel me.